Em xêrhatina we dikin hevalên delal qenalê Stêr TV hazirbîna we li gundê me û li mala me li gundê Xirabreşkê wî ser sera û ser çava hatîn. Em gelek keyfxweş in hatina we. Navê min Ebdulkerîm Babê Hozan Ebdulkerîm Temer Osman. Emrê min jî 55 sal. Ez vî gundî ez Xweda da me yanî ez li vî gundî destpêka xwe ez yanî ez li vî gundî rabîm destpêkê kiçkayiya xwe. Babê min bapîrê min li vî gundî bîn. Hatina me li vî gundî sala 1957 e. Li wê salê ve em li vî gundî berdewam dikin û em jiyan dikin. Yanî ev e teqrîben Belkî zêdeyî 60 sal e. Yanî ez li vir Xwedê dame. Min bavê xwe li vir dîtiye û bapîrê min min nedîtiye. Wefat kir û nûka min bavê xwe dît. Em destpêkê de li vî gundî ne. Em gundî jî em hemî wek 25 malan hev re jiyan dikin. Taban her malbatekî her çend malbatekî eşîrek in. Em wek Çar eşîra di gund de ne û em hev re ne destpêkê û gundê me jî em ser ava mezin in, em nêzîkî sînorê başûr û bakur in. Nêzîkî bajarê Zaxo 20 kîlometre in û nêzîkî Silopî, deşta Silopî ya, Silopî jî ew jî sêh kîlometre nêzîkî sînorê me ye. Û em sînor ve ne yanî ve wek sed mitra yanî ava mezin neqeba me û sînorê bakur de. Û em dûrî Dêrkê ne 22 kîlometr. Em rojhilatê Dêrkê 22 kîlometr ser ava mezin in gundê Xirabreşkê. Destpêkê ez zarokî li vî gundî bîme û me jiyana zarokî li vir derbas kiriye, li ber va çema, li ber va ava di gund de. Teban jiyana hingê ne wek jiyana niha bî. Jiyana me ya zarokî kevin de em gihan yanî me merhela zarokî û ya kevin me dît. Me li vir dît. Yanî çawa berî pêşketin çêbê, berî ev tetewur çêbê, berî ev hale çêbê wek jiyana xwezayî di gunda de me jiyan kir, zarokî me hev re dilehîst, me hev re diborand. Heta emrê min bî pênc sal em çûn medresa destpêkê, medresa ya Em bêjin sefa yekê û duduwê û sisiyê. Medrese li gundê me nebî berê. Gundê me gelekî bîdaî bî. Yanî gelekî hê hê medrese û ew pêşketin tê de çênebî. Medrese li Pilêsiyê bî em çûn Pilêsiyê. Me li Pilêsiyê sê sala me li Pilêsiyê xwend. Sala heftiyê û yek û dudu. 71 û dudu. Me medrese xwe li wê dê me medrese kir. Aman hingê em meş diçûn. 4 kîlometr em bilinga diçûn. Zivistan, herî, taban me me xwe welê dîtî bî. Yanî jiyana me welê bî. Yanî zivistan û herî û der cem me tiştekî îhtiyadî bî. Bes me digot medresê bikin. Em zarok bîn, emrê me yanî temenê me pênc sal bî. Em diçûn va çar kîlometra em ser lingê xwe diçûn û em diçûn wir. Sefê yekê di duê siyê. Piştre me dît zehmetî me kêşandin. Gundiya got em ê medresekî ava bikin. Taban medrese jî me kerpî çêkir û dar û beş. Û ew jî besît bî, ew jî du sef bî. Yek ji malima re, mamosta re û yek ji şagirtiya re, yek ji tilaba. Me du sala min li vir jî xwend. Sefê çarê û pêncê min li gund min li wê dî jî xwend. Piştre Me qesta bajêr kir. Em çûn bavê min ji min re xanîk bajêr kirî. Xwedê hingê ba xanî kirî nîv nimre bi xanî ve 14 hezar e. 14 hezarê sorî me kirî. Min sefê şeşê min bajêr xwend û heftê û heştê û nehê merhela adadî jî min li wir xwend û ya sanewî jî min li Dêrikê xwend. Ev wek berdewamê min ê ku min dibistanê de borandî. Em bên ser gund. Ez em vêca me zehmetî dîsa dikişandin û wextê em em sefê şeşê em dihatin dîsa û û hingê jî wek dibêjî ti erebe û seyare û tişt gund de nebîn. Em çawa diçûn? Em dewara diçûn. Em siba pişt bavê xwe siwar dibîn, em diçûn Dêrkê bi dewara. Me dewarê xwe dibirin xanê û li vegerê jî em dihatin. Em siba li fecra diçûn, fecra. Saet yanî tu bêjî hê saetek roj mayî me digot ji bo em bilehqin. Mesafet 22 kîlometr teqrîben sê saet û nîv dikişand. Bi dewara û meş em diçûn. Em rojê pêncşema û îna piştî me xanî kirî teman min li wê dê cih girt. Em kengî dihatin em pêncşema piştî nîvro yanî bêjî saet do pê de em meş dihatin. Em kengî digihan mexreba em digihan gund. Sê saet û nîva em meş dihatin roja etla pêncşema û îna em dihatin. Em em kengî diçûn înê êvarkî dîsa em dewara siwar dibîn em diçûn. Rastî çûnhatina me li bajêr me zehmetî dikişand wextê em diçûn wextê medreseyê de. Ew jî dîsa rê herî bûn, zift nebîn, trombêl nebîn, me rastî me zehmetî kişand wela. Wela gelek cara piştî medresê teban me got sefê şeşê pê de min li wê de cih girt wek xanî min ji xwe re bavê min ji min re kirî. Bes ema wextê zarokî em diçûn bajara em vî şiklî çûn. Em dewara diçûn. Me trombêl nebîn. Em fecra diçûn. Em hê kiçik jî min digot bavê xwe bes tu biçî bajêr ez ê te re bême. Wextê etla de ez emrê min belkî heft heşt sal û berî hingê jî ser dewariya dirazan vêca vêca mişkila te dît em zû diçûn şev bî fecra em diçûn ji bavê min digot tê bikevî. Ê ka min çawa çêkin wela tê bikevî tê ji dewarê bikevî. Ew kefî kefiya xwe dismal tavêt pişta min û tavêt pişta xwe ji digot ji bo tu nekevî. Û ji rê de baran me dihat, em şil dibûn, em teebîn, em birçî dibîn, heta em diçûn bele. Ji wê ve jî saet du me dest pê dikir, em eşa digihan malê. Yani ev karê ku em pê diçûn beled û dihatin. Weke dî jiyana me ya gund, me zarokî, me karê malê me dikir, karê palehî hinge hinge derase nebîn, terektor nebîn, em erdê ve miştewîl bîn. Gund tev diçûn palehiyê, hev re arîkar bîn, palehî dikirin. Hê derase nehatibîn taban hingê terektor û derase nebîn. Bi cota erdê hilkirin. Her keskî çû ser erdê xwe gula xwe cota dilkirin. Em jî carna wan re diçûn, me jî dixwest em welê seyra wa bikin, em têkil wa bibin, em binêrin çawa dikin, çawa erda tilkin. Gelek cara min digot ka ez ê şûna de biçim bavê xwe. Ez piçûk bîm, ez kiçik bîm yanî temenê min kiçik bî. Yanî min dixwest ez welê pê re arîkar bim. Digot wela ez bawer dikim tu nekarî tu xira bikî erdê. Ê min digot nexema ez ê dûf te herim werim. Ji bo malê keyfa min dihat jê re. Û palehî jî eyn wî şiklî em diçûn pale diçûn pale dikirin. Hingê ava cemidî û tu ji der nebîn û ser ava mezin bîn. Em heyata me ser ava mezin bî. Yanî me qeşa nedidît ebeden wî wextî de. Yanî 84a de Nîka kehrebe hatiye vî gundî. Vêca heyata gunda bes hingê jî wellahî rastî xweşiya wê pitir hebî. Çima ne? Ev qehr nebî, ev siyaseta her nebî û însan hev re mirtah bî, hev re alîkar bî. Her kes ser hev mehsûb bî, girêdanik ya gundîtayê hebî, hicêkirinik hebî. Tu mihtacê tiştekî bayî, ew gundiyê te, cîranê te mecbûr e, mecbûr bî te re alîkar bê. Meselen tu îro nika bişuxilî, ew ê ji dêla te çû şuxilê te. Meselen tu hewceyê çinîna zad bayî, gundî wê tev bihatane jê re digotin zibare. Hemî arî hev dikir. Bes micered êvarê te deng hildaba gota sibî filankes karî wî heye divê em Biçin pê re misaedê bikin. Her kes wê cem xwe bihata. Bê miqabil, ne pere ne tiştek. Pere nebîn. Kesê istimala pere nekir. Em diçûn pilîsiyê heger gelek me pere biriban me wereqek dibir. Wereqek ya sorî. Weke dî firing bîn, 5 firing, 10 firing, 10 qurîş. 5 qurîş û 10 qurîş. 5 qurîş hingê firingek bû. Me bi sê sê firinga me xwarina xwe ji wê dikirî dikanê. Me bi sê firinga. Me digot hingê dikandarek hebî navê wî digot ne feqa. Me gelek cara şeş firing dibirin, heft firing dibirin. Yani nîv wereqa belkî diga nîv wereqê. Bes wereqek gelek bîş me rengê. Me sê firinga helaw dikirî. Û me xurmet kirîn, me pê nanê xwe dixwar wextê em ji medresê vedigerin. Me nanê xwe dibir, me ji vê dê nanê xwe dibir em çûn me dixist çantê xwe de û me dibir medresê. Û ca welê jî zarokên wa de yê medresê hevalê me nanê me dixwar em wan birçî. Me got Xwedê em em nema yanî em dimînin birçî em ê nanê xwe li çolê veşêrin. Me çi kir? Hinek ard beyar hebîn rêya me de bî, kevir bîn welê kom bîn. Me her keskî her tilabekî şixulê 10 tilaba zaroka em diçûn wê de. Me her yekî deverek ji xwe re cihek dît, me welê nanê xwe wek qula me tê de vedişartin. Me digot ji bo em vegerin em nanê xwe bixwin. Ê şivanên yê pas li wa de seyra me dikirin, dît em tişt navedişêrin. Ê ew piştî em diçûn medresê ew dihatin. Dihatin ewa nanê me dixwar. Car diya min man birçî. Ê me li medresê zaroka dixwar. Û li çolê şivana nanê me dixwar. Em diman birçî. Yanî me welê jî me digot xem nake. Em ê em ê deverek dî veşirin. Xwedê me li kur vedişart şivana dihat dixwar. Em birçî dihatin malê. Cam zarok bîn emrê me me dijin te sefê yekê 5 sala emrê me. Pêlavê me jî ne ew ew pêlavê xweş bîn, pêlavê lastîk bîn heva. Ew pêlavê lastîk herî zivistanê berê dijwar bîn, baran dihat. Em bin baranê de diçûn û em bin baranê dihatin. Û rê jî yek rê. Ti zift û beqaya tiştek nebû. Erd hemî herî hest. Heta vir em çûn erdê de. Wela ew pêlavê me çikilîn erdê de û lingê me derdiket vala. Pêlavê me gelek caran me nedikarî em bînin. Me rahişt wa, me nema dikarî em hilgirin. Yani heyata me wek destpêkê me welê li vî gundî derbas kir. Û weke dijî bi xwedê yanî aboriya gundê me xweş bî. Yanî pezê me hebîn, heywan me xwedî dikirin. Em diçûn ber berxa, em diçûn çolê, bêrîvan diçûn, jin û keç û ew hemî di hev re diçûn wek seyranê, pez didotên. Yanî jiyanek welê xweş bî, em mebsût bîn, mirtah bîn. Bihar xweş bîn, me jiyanek xweş derbas dikir, va çola, li va ewîdiya, me heywanê xwe dicêrandin. Yanî destpêkê heyata gundê me xweş bî. Yanî me welê didît em tê de mirtah in. Ji vê yekê me ji gund neqera. Wek aboriya me xweş bî, çemê me hebîn, darê me hebîn. Yanî me dar dişewitandin, yanî me sopê dara daytînan mala de her malekê sopek didû. Me dar kîfayetê xwe danîn. Xabe cem hebî, çol hebîn me danîn. Av hebî, me xanî pê lê dikirin, me kelpîç pê dibirîn, me ez bêjim me tenûr pê çê dikirin. Yanî her tişt mewcûd bî di gund de. Heyata gund cem e gelekî xweş bî. Yanî. Şînî hebîn, yanî tu bijî wek me şînî çandin, me bacan çandin, me xiyar çandin, me şebeş çandin, li ber çemê me çandin. Yanî her tiştê me destpêkê tu dikarî bêjî ji gund bî xêratê gundê me gelek hebîn. Yanî heta kils kilsa xaniye me kevirê ber avê tanî me dişewitandin, êvara me dişewitandin, me kom dikirin, sibî me radibî av lê dikir dibî kils. Bî kilsa kils. Jina li dîwara da, li xaniyan da. Yanî me tiştek nedikirî di vî gundî de. Masî, em çûne seyda masiya, yek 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 jêhatî ba çûba şebeka xwe, tora xwe vedaba, sibî masî digirtin, dibirin difirotin. Me pez xwedî dikir, me çêlek xwedî dikirin, me me elok xwedî dikirin, me çê yanî her tişt dihat xwedîkirin li gundê me. Rastî gundê me gelekî xweş e. Wek aborî, wek wek bajar nîzîk, meselen Gundî destpêkê sînor ev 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 girtina sînora nebî yanî kengî biviyan diçûn diçûn Zaxo miletê me çû Zaxo yanî tiştek li vir neba çûn Zaxo dibis danîn tehîn danîn xurme danîn genim dibirin difirotin yanî ev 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 hezra henê û ev hudûd û sînor û siyaset nebî destpêkê yanî Heta heştiya de jî teqrîben sînor vekirî bîn li cem me. Yê me yê Bakur em diçûn wê dê em çûn çûn Cizîrê, çûn Silopiya, çûn Zaxo. Yanî me Kurd dixwest em diçûn. Yanî wek wek ez nav dikim gundê me gundê Xirabreşkê wek elaqetê wê Başûr re û Bakur re û û û û cihê herêmî jî gelek xweş bî. Yanî ji vê yekê min dixwest elatol ez jiyana min di vî gundî de bê. Yanî min xwe dîtiye ez jiyanek xweş di vî gundê hede, aboriya wê xweş, derdorê wê xweş, gundekî cemaliya wê xweş, paqij. Her tişt lê tê xwedîkirin, her tişt tê de mewcûd e, heye, yanî ti kêmayî nîne, te av bivê heye, te ber kevir bivin hene, te dar bivin hene şewatê û te şînî bivê tê de dikarî şînî jî tê de yanî ji xwe re biçînî. Ji xwe gundê me dîroka wê kevn e. Gundê Xirabreşkê dîroka wê kevn e. Yanî kesekî heçî hatî dîtiye hinek hineka jê war tê de hene. Yanî hineka jê bar kiriye û çûne ne yanî erdekî nû lê hatiye avakirin. Her wextî xirbe xelkê dîtiye. Hecî hatî tê de ava kirî dîtine ku xelk ji berî wan hene. Gundê me dîroka wê yanî wek xuya, wek cihê xirbe, wek cihê tiştin lê xuya dikin. Yanî wek cihê asarata yanî heta wek cihê dêrê kevn jî hene. Yanî binya gundê me sûretê keşe, keşe û selîb ew bronz lê xuya kirine. Yanî dixweyê ku berê dêrin mabedin kevn vir hene. Heta ew gelek cevera em çin va xiribên me hene li dora gund. Ew perê perê hê hê wextê Abbasiya de tê de hene. Ew kitabete La ilahe illallah Muhammed Resulullah ew perê İslamî gelek devera dibînim niha jî li cem min mewcûd in ez dikarim bînim hazir jî bikim. Li cem min hene. Û tiştên kevin xuya kirine wela li vê derê de. Yanî wek Wek xirbe, wek tiştên welê tên xuyakirin, wek morîka, wek kitabata, wek ew ew antîkê kevin. Niha jî cem min mewcûd e, em dikarin derxin. Yanî tarîx tarîxekî ya vî gundî heye kevin rastî. Yê me wek ez di vî gundî de min jiyan kirî û eleqeteyên min xwezayê re û çûn û hatina me û wek karê kurmancî û meselen em diçûn ser em çûn çema û em diçûn em çûn nêçîrê û me kar û bar dikir û em diçûn dara û em diçûn meselen em çûn şînî û em çûn nêv heywana eleqetên min bi xwezayê re çêbî. Min keyfa min ji xwezayê re hat. Bi vê karûbarê Me nêçîr jî tê de dikir. Em çûn nêçîrê, em çûn nêçîra berî niha min ji we re got nêçîra destpêkê, nêçîra destpêkê me davka digirt, me me heywan welê davka bi kevira me ji we re tepik tepik çêdikirin û me ew kevir welê diketin ser de me ji xwe re teyr digirtin. Ê welê hino hino û eleqetê me bi xwezayiyê re û çandiniyê re û me jî welê Me me jiyanek welê xweş tê de diborand wek ehlê gunda. Vî karî min dest wek eleqetê min çêbî xwezayê re û derdor û av û çem û û dengê heywanata dera min dest karê hunerî jî kir. Wek min saz da û min gor nêrîna min wek av û çem û dehl û ew min karî ez welê di serê xwe de Lê bixim wek sûret min dest jî kar anî. Min tablo çêkirin, min lewha çêkirin, bi zeyatî min çêkirin, risim wek menazirê tebîa, wek tebîa xwezayî, av û çem û dar û dehl. Ew min wek risim çêkirin ser lewha û min Min sûret fehm jî çêkirin wek sûretê fehm wek ew jî ser kaxez qelema reş me ew jî dest xwe kar anî û wek dî min ser dar jî çêkir. Niha gelek rismê min hene, nexşê min hene ser dar. Me dar dixistin parçe û min bi şewitandinê sûret min ser çêdikirin. Sûretê kesayetî yê eşxasa yê Ez bêjim te wek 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 sûretên rêbera, sûretên kesayetî yê eşxasa, wek sûretên tebîrî, wek rumûza, wek nexşê Kurdistanê niha li cem min hazir hene, min bi dest çêkirine, min cem xwe hilandine. Wek wek erşîv. Hewan min got girêdana min bi xwezayê ve çûn hatina min nîçîrê. Min hinekî min hinekî guh da nîçîrê jî. Weke min gotî me em çûn nîçîrê ji xwe re min me teyr û tiwar û kêvroşk û der. Vê taliyê min teyr jî xwedî kir. Teyrê nîçîrê. Bi vê em çûn nîçîrê. Vê jî em çûn nîçîrê. Ev teyrê henê em pê diçin nîçîrê. Ji bo teyrê teyrê azad, teyrê hur. Çawa çawa bi dest xwe digirî meselen tu çawa bikarî teyrê baş pê va bigirî. Em vê ev wek wek dafk. Em lingî wî vedikin. Hewa. Em lingî wî vedikin. Wek pîlan, wek yê re wek pîlanekî tu dikî. Tu lingî wî vedikî û tu vî diberdî. Tu vî diberdî jor, diçe hewa. Ev. Ev lingî wî ve ye. Ew teyrê dî yê şahîn, yê girnas. Wextê vî dibînê evî nîçîrikê, nîçîrik Wî ve wê rake nêçîra xwe. Çi dike? Êrîşê wî dike. Wextê êrîş dike dixwaze ku vî nêçîrê ber xwe bêxe, jê bistîne. Wextê tavêjê kulavê xwe tavêjê vî ji bo jê bistîne ev bi wê ve girêdayî ye, ev lingî ve girêdayî ye. Ew pê ve dişebike, pê ve dieliqe. Pê ve tê girêdan. Pê ve tê girêdan dikeve erdê. Ew teyrê yê yê baş, yê yê şahîn. Wextê dibîne ev nîçîreke ne çûke ne. Bi lingî vî ve evî nîçîr kir. Ew wek cesaret dibêje evî nîçîr kir ez ê biçim jê bistînim. Tê xwe tavêjê vê hingê pê ve dimîne. Tê girêdan her du nema dikarê bifirê wê çi bikê wê bikeve erdê. Ê hoca tu çî tu wî digirî ev wek ev wek armanca ev wek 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 tomik yanî em dibêjin tomik. Yanî tu jê re radikî bi wê têvî dibînê li kur bê dibînê. Mesafeta sê kîlometr bilind vî he dibînê û tê êrîşê wî dike. Ev jî corek yê nîçîrê ye. Taban ev jî ev jî hespê min e. Ev jî wek çandik ya me ya ya kurmancî ye ya destpêkê ya berê ye me berê xwe dît kirin. Berê bi va karê me hemî bi va bî. Em bi va siwar dibîn çûn bajêr. 22 kîlometre em pê çûn û dihatin. Me rastî rehetiya me ser va me gelek dîtiye. Wek çandekiya me, wek me rehetiya xwe ser dîtî, wek pîroziyayekî min dixwest yanî ew jî wek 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 sembolekî mîne di malê de û ez pê keyfxweş im. Mieliman diye rastî ez batkimê li kur bê tê cem min. Yanî ez ji derveyê malê jî bim. Dengê min bike wê derkeve were ba min. Ez bibim kûdê çêrê, çêre li kur bê ez bibim wê li cem min bes ez rûniştim wê li cem min bê naqeliqê. Bes min xwe winda kir wê li min bigerê. Wê bije kur de şo. Wele min xwe Elmanya xwe yê kiçkayî min xwedî kiriye heta niha. Niha ez kengî bakimê ser min de tê. Yanî ew min nas dike, dengê min nas dike. Kî bakiyê naçe ne ez bim. Gava min bakiriye wê cih de were ba min dibêje xelas min tu nas kiriye bê cem min. Rastî berê me ev xwedî dikirin. Me karê me hemî ser va dewara bî. Me cot hilkirina erdê me va dewara dikir. Me va dewara kar dikir. Berî terektora, berî mesela em bêjin erd terektora bê hilkirin me va hilkirin. Cot ji re digotin cot. Di dewar pê cot dikirin. Taban bav û bapîrê me ev kirine, ev xwedî dikirin. Her malekî divê sê heban. Çima? Di do yek yê çolê, yê kar û yek yê siyaha. Yê pê çûnhatina bi çê bajêr û werê. Yanî em va çûn bajêr destpêkê. Em siwar dibîn, em di do siwar dibin. Em çûn bajêr, em siba diçûn, em êvara pê dihatin. Û me karê malê jî pê dikir, pê çûn dara, pê çûn cot, pê her kar me bi dikir. Rastî me xwest welê mînê wek wek çandekî, wek kontorekî yê kurdî yanî cem me bimînê. Taban em ehlê gundan e jî yanî me dixwest ev tiştê ev teqalîdên me hinekî nîvejen bibin, xuya bikin yanî qene zarokê me bizanin berê destpêkê me çi dikir, em pê çi diçûn, ev seyare nebîn, me erebe nebîn, em va diçûn û dihatin. Em 50 kîlometr va çûn û dihatin. Taban ev dîroka Hesp kevn e jî, berê jî va şer dikirin, berê jî va êrişê hev do dikirin, berê ev karûbarê mala pê ji deverekî çûn deverekî bi va dibirin. Yanî ev gelek yanî kêleka civakê de, kêleka însanî de evan gelek kar kiriye ji me re. Divê em ji bîr nekin tavê va. Ev darên hene, ev şînatiya hene yê hewşa min in taban. Wextê em hatîn em rû niştîn destpêkê min xanî çêkirî destpêkê min dar çandin. Ev darê hene her tişt min çand walla. Ev mijmij e. Ev mijmij e. Ew tirî ye. Ev hinar in. Ev hinarê min in. Ev hinar in. Yanî Darê hinara cem hene. Her dar yanî sê çar corê hinara cem hene. Yê baş hene, yê mezin hene. Yê min ez rastî dera ez lê jiyan bikim divê şînatî hebe. Bê şînatî ez nika jiyan bikim. Yanî ji xeyrî darê fîkî ji xwe mêw jî hene. Yanî ev mêwê min em salê tirî nakirin. Ev kutla mêwe, ev kutla hene. Yanî min teqdîr kiriye salê 250 kîlo pê ve tê. Ev bes ev kitla hene. 250 kîlo pê ve tê. Ji xeyrê wayê hene min ha biçin wa jî. Hinarê min hene teqrîben belkê hinek hene nêzîkî belkê sê rib kîlo, hinek hene kîlo. Ev min ha biçin darî wa jî bikin. Tiştê dijî em diçînin walla. Em pîvaza diçînin. Bexdûnis, Reşad, Cercîr, Tivir, Sebanix, Reşad hemî niha mewcûd in min çandine ev ji malê re ne. Yanî divê her tiştek yanî ji destê me em malê de ji xwe re biçînin em bixwin. Yanî weke gotiye îktîfa zatî em ser wê eş dikin. Em em gunda lazim hebin ev tiştenê. Ne em her tiştekî wele nîne em biçin bajêr kirin. Na Bila hebe erd heye em ê biçînin, av heye ev av em. Dînamo here dînamo pê bêxe. Av zehf e. Ev e xetasê min bîr. Min kola ji ber va dara. 20 metro kûr e. Avik paqij, zelal, taze. Ana hûn bibînin. Ez ala tol pê ve girêdayî me. Ez av didim. Carna şev radibim av didim. Carna siba. Kengî derfeta min hebe ez şîniyê xwe av didim. Ev dara zeytonê ye. Ve mijmij li vir hene. Ve xox hene. Ve xoxek li wê de ye. Yanî tiştê me hemî jî xweş û paqij û taze ne. Ew dînamo bişuxilîn li danê. Pêketiye. Kehreb nîne. Kehreb nîne. Wextê kehreb hebe hemî ser kehrebê em av didin. Yanî av binêr hinarê min hinek jê gelek paqij hene. Ev hinarê min in. Yanî mestir jî ji va hene. Ev mehîn tim min re ye. Ez hema bes bêm boxçe de ez bakimê tê tê ba min. Hevel cem min e. Hinar ev hinar e. Ev hinarê malê ne. Ev hejîra hene belkê îsal me hejîr nekirî. Me me hemû ji vê dixwarin. Hejîra em gelek taze, paqij e. Rastî ez guh didim şînî. Tu bînî tim şil in. Ez av didim, ez lê dibim xwedî. Yanî rewşek e, rewşek e û him em jê dixwin jî û feyda me jî he. Yanî ev tiriyê ku tu min gotî de 250 kîlo vê mêwe tê, ne hemî em dixwin. Em didin kes û nas û mirovê xwe li bajêr, xelk tên ziyara me em didin wan, em didin cîrana, kesekî nebe em nafiroşin bes ji bo malê ye. Yanî her tiştê me îktîfa zatî ye. Em tişta zêde em kesek nebe em didin wan, em dibin diyariya, em dibin mêvanê me tên em li malê dixwin. Yanî ez guh didim darikê xwe rastî. Min haş wiha ez derman dikim. Ez dibînim heyata min yanî jiyana min divê bi şîniyê re bê. Bê şînî ez îdare nakim yanî ez ez berdewam nakim jiyana min divê hebe. Jixwe ev ev çemê hem jê re dibêjin çemê Gûcir. Navê wî çemê Gûcir e. Berê pê de em tên vê dê nîçîrê. Ev çeme berê em dihatin me tor şebeke me li vir deytînan. Av dimeşî taban niha hinekî av hatiye xeyrandin netîca seddên Tirkiya ma Tirkiya hinekî kêm bûye niha av berê ev der dimeşî ev çem fira diçû diborî derbas dibî ema niha hatiye girtin. Niha sed pêşê Tirkiya deynane ava me hinekî kêm bûye tu dibînî ve sekiniye. Berê dimeşî cem yanî cemek boş dimeşî. Me em dihatin vir nîçîrê. Me şebeke deytênan şebeke tor yanî cin tor. Tolê we 50 metr me vir deytênan me li wê dê girê de heya sibê. Em siba dihatin carna 20 kîlo, 3 kîlo, 40 kîlo, 50 kîlo masî diketin wê şebekê. Me dertêxistin şebeka hat daynê û me masiyê xwe jê dertêxistin û me cardî nîvejen me dîsa vedida. Me dîsa vedida heta roja dî. Yanî em me nîçîr dikir vê dê. Weke dijî em tên nîçîra Jê re dibêjin por, kevok, di vê hewingê de hene, di vê gabê de. Pişt va dara. Em dirûnin çiftê ew. Çifte. Çifta 12 em tînin, em dirûnin ew teyr, teyrê, teyrê jê re dibêjin teyrê yê yê ji derve ku tên, yê muhacir. Kevok. Ha niha hatinin, ha wê xuya bikin. Wala nîçîrvan tên, ji beled jî tên. Şikil rojane tên, roja îna tên, roja etla tên. Tên ji xwe re nîçîrê. Çemek xweş e rastî ev çem çemekî xweş e. Cihê seyrangeha ye û çemê Diclê ye û her kes tê ji xwe re seyrana û tê roja xwe tê de diborînê. Xweş e, gelekî xweş e. Ew kevok teqrîben du meha dimînin wek nîçîra wan du meha dimînin. Heyva 11 û 12. Tên çi? Çima tên? Çima eyn tên vir? Ji ber çi tên vir ti deverê dî nîne. Ew kevok ji çiyê tên? Cere dibêjin tiyor muhacir e. Yanî yê ji derve ku tên vê dê tên aboriya xwe. Ev deşte henê erdê henê yê bakur hemî fisteq in. Fisteq şandine ew fisteq niha radikin. Wextê fisteqa radikin ew teyr tê fisteqa tê aboriya xwe. Her sal wextê xwe nas dike û erdê xwe nas dike û cewê xwe nas dike. Tê fisteqa şev wê bi çêrê Siba zû eyn rojê re ew teyr radibe diçe fisteqa çêçêrê û nîvroa vedigerê ser dara. Û piştî saetekî dua rehetiya xwe distîne ser dara, cardî esra pê de diçe diçe ser erdê fisteqa dîsa çêrê û şeftê datîne. Niha nîçîrvanê me hazir in binê daran e. Yanî tên ji xwe re roja xwe diborînin pê pê şifta. Pê şifta diberdin we. Hinek deha dikujin, hinek bîsta dikujin, hinek seha dikujin. Yanî him mereqeke û him çandeke yanî nîçîr jî û him riyada ye û him rojgorê ne. Rastî gelek xweş e. Em Vî çemî nîçîrê gelekî gelekî keyfxweş in rastî. Em roja xwe pê derbas dikin, em him wek seyran, him wek wek çanda bav û bapîra, bav û bapîrê me jî li vir nîçîr dikirin, ewa jî ser vê avê, ewa jî masî digirtin, ji malê re ji xwe re dixarin. Tu dibînî ev gava henê yanî Her tişt tê de heye. Niha baraz tê de hene. Kêvroşk tê de hene. Ji xeyrî kevok, por, sûsk, masî, masî li vir hene. Yanî aboriya vê vê eqarê me, gundê me rastî aboriyekî gelek xweş e. Her tişt tê de heye. Ha meselen Ev cihê motora ye, cihê avdaniya şînî ye. Niha em bihara genim ji vê dê avê dibin, em av didin. Û ev der li wê dê erd heye, em têxin şînî, têxin şebeş. Mişte re got, Me salekî kir şebeş, ew şebeşên spiyê dirêj. Her şebeşek 50 kêlo. Ebeden her şebeşek derdiket 50 kîlo. Di dua diraştê dirêj. Tolê wa teqrîben mitrek, mitro û stûrwîn jî ev qas. 50 kîlo şebeş derdiket. Her şebeşekî. Yani rojê belkî 20 ton şebeş jê dikirin li va erda de. 20 ton şebeş yewmiyen ji wî erdî derdiket çû bajêr, çû Dêrkê, çû Mabedê, çû Tilkoçer, çû Cewadiyê, Çû Qamişlo, hemî ji vî çemê he çemê Xirabreşkê. Navê çem jî çemê Gucir. Çem çemê Gucir e. Yanî xêratê wê gelek hene. Me têxistin bacan, her bacanek derket kîlok. Allah wekîlek. Her bacanek ha ve erd. Yani erdê Rimlî her bacanek kîlok derket. Yanî me ser çi anî? Me ser Xwezaya gundê me yanî xwezaya wê gelek xweş e. Me basa nîçîrê kir, nîçîr heye. Ev çem masî tê de hene. Yanî gundî yê feqîr bê tê ji xwe re şewaka xwe vedidê nehdeh kîlo xwe digirê. Yanî baş aborî baş e. Yanî pê jiyana xwe pê meşînê. Û û nîçîr alem ji xwe re tê nîçîrê. Yanî cihê seyrangî heke. Eman piçkî nexweşiya wê Em nêzîkî sînor in. Hinekî astengayî ji me re tê çêkirin ji aliyê Tirkî ve. Yanî ew gelek cara nerazîbîna xwe din xuyakirin û teq teq çima tê û sînorê me û naxwazin kes tê de bîne. Em dizanî yanî alaqa tê cîrantiya Tirka hinkî nexweş e rastî. Ema nexwe gelek xweş e. Ev eqarê gundê Xirabreşk e. Em niha li Newala Guran e. Ev aqarê henê, ev çiyayê henê zikê çiyê de jê re tê gotin Newala Gura. Yanî berê çima dibêjin Newala Gura? Berê şivan der li va de hebîn Anatol êrîşê gura ji vê de derdiketin çûn şivana. Yanî çi şivanê ku li va li va de cih digirt an pezê xwe çêrand Ji vir gur derdiketin. Yanî cihê gura li vir heye. Ev jê re dibêjin nawal. Ev tevan şikeft in, hemî şikeft in hûn dibînin ev şikeft in. Hemî cihê gura û ya cihê teyrê nîçîrê ye jî. Yanî hêlîna teyrê nîçîrê ye. Em jî carê ala tol em dihatin vir nîçîrê. Nîçîr vir he. Ev newal tim kêvroşk tê de bîn. Em dihatin vê dê. Zivistana em dihatin em zivistana dihatin vê dê nîçîrê. Ev şikeft li vir hene em çûn tê de me ji xwe re agir dikir wextê baran ba. Me xwe tê de ziwa dikir, me xwe li ber agir ziwa dikir heta baranê didatîna û em me nîçîra xwe dibir em çûn malê. Em tim dihatin vada nîçîrê, nîçîr li vada hene. Ew heta wan ave jî çeme Diclê ye. Hereka heywan e sîxur. Ew qulê hene tev yê sîxuran e. Hûn zanin sîxur çi ne? Sîxur niha jî mewcûd in tê de. Ew di eşkeft sîxur in, ev sîxur in. Sîxur di va dere de ne. Sîxur ew ê ku sîxê we heye û mezin wezna wî teqrîben 15 kîlo derdikeve. Yanî li vir hene cihê seydê. Em dihatin vir seydê ala tol. Em çûn wê dê, em çûn wê nuqta jor li wê de hene. Em li va de digeran, me kêvroç dikuştin, me sîxur dikuştin, me kew dikuştin, sûsk. Em ala tol dihatin ji xwe re li va de nîçîrê. Yanî em gelekî keyfa me dihat û şîniyê bihara em dihatin, ev derver hemî kesk, xweş. Yanî me wetsek diborand vê dê, rastî gelekî xweş e. Ev niha miseles de ye. Yanî du kîlometr başor e, wê yanî xuya dike, başor ava mezin û ava hîzil du kîlometre û ji xwe ev em seraserî Diclê ne, ew bakur ew jî nîzîk e. Ev mewqeya henê wek çiya ye yê gundê Xirabreşkê. Ev hemî jor erdê zîraî ne, bes ev ev wek şibih çiya ne û Cihê heywan e, cihê sewal e, cihê cihê nîçîr e. Berê de jî bav û apîrê me jî li va de nîçîr kirine û dihatin va de û rojê xwe derbas dikirin. Yanî xweş e, ev der gelekî mewqeekî xweş e. Yanî yek tê seraserî jor her sê parçeyê Kurdistanê dibînê. Kurdistana Başûr û ya Bakur û Kurdistana Rojava. Her sêk xuya dikin jî eynî vê mewqê, mewqeekî gelekî bilind e. Yanî bilindaya wê 400 450 mitr ser behrê ketiye. Ev mewqeya henê, ev mila henê. 450 mitra ser behrê ketiye. Xweş e, hûnik e. Yanî cihê wê gelekî xweş e. Weke hîn dibînin. Cihê bav û bapîrê me ne, yanî ew ji li va de bîn, ewa ji li va de jiyan kiriye. Deverik nemaye lê negerayîn, kevirik nemaye ji xwe re neçûyîn, nehatîn. Cihê şopê wan e, yanî em dixwazin ala tol ez her fitre, her yanî her çend rojekî ez ji xwe re têm va de, ji xwe re seyra va de dikim, têm nêçîrê, keyfa min ji vir dire gelekî tê. Yanî ez girêdayî me rastî bi nêçîrê ve, bi Bi çema ve, bi çiya ve yanî em wek kurd em wek kewê ne. Em divê ala tol nêzîkî çiya bin, nêzîkî av û çem û çiya bin. Em yanî em rehetiya xwe cihê deverê bilind dibînin. Kew jî wele. Niha kew jî li wir hene. Kew li wê de cih digirê. Em bijin em kurd wek kewan e. Vê ala tol em çiyê de bin. Em nikarin deşta eyş bikin. Gotina min a dawî ev ji xwe warê me em dixwazin her wextî jê dûr nekevin. Em ser warê xwe bin. Zikratê me tê de ne, yê zarokî, yê kiçkayî, berê jî em dihatin va da, em dihatin êv pas, em diya xwe re dihatin, bavê xwe re dihatin. Ha wê hanê me li wê dê pas berx me çêrandin, me dimêjandin, me didotên, ez diya xwe we re dihatim, bavê xwe we re. Hema li wê dê me pas didot, me şîrê xwe dibir malê, em wê dire diçûn. Ez dixwazim yanî ti cara ev zikirayatê henê her wextî li bîra min bin. Ez tim dixwazim dûrî vê dê nekevim rastî. Ez gelekî rehetiya xwe. Hewa ez îro anîm vê dê ez gelekî mirtah bîm hewe re û û û û û nîzîkayek ku deverê ez lê dihatim nîçîrê û deverê ku ez lê dihatim nêv heywanê xwe û nêv karûbarê xwe û babê xwe ware.